Wezareta Gencîneya Amerîkî biryarek derxist tê de ragihand ku hin dever li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê çi di bin destê Tirkiyê de bin yan jî di bin destê PYD'ê de be Sizaya Sîzer li xwe negirtiye. Li aliyekî din Tirkiye behsa projeya devera ewleh li Rojavayê Kurdistanê dike, ew ê milyonek kes tê de bi cî bike. Her wiha PYD jî dest bi serjimêriyê kiriye û xwe amade kiriye ji bo hilbijartinan û nivîsandina girêbesta civakî. Danûstandinên kurdî-kurdî çima ta niha dest pê nekirine, aliyê ku rêgirî û astangiyan diafirîne kî ye û encamên wê dê çi bin? Guhertinên Pîvan û hevkêşan nexasim piştî şerê Rûsya û Ukrayna li ser deverê dê çi bin, her wiha armanckirina Herêma Kurdistanê ji aliyê Êran û Tirkiyê ve û serkêşiya pkk ji vî şerî re çarenivîsa deverê û bijarde û senaryo dê çi bin, ev babet û mijar û hin pirs û babetên din li gel Doktor Mihemed Salih Cuma siyasetmedarê Kurd di hevdîtineke taybet de ez ê pê re Gengeşe bikim. Doktor Dembaş spas ji bo beşdarbûna te. Spas. Di destpêkê de em ê behsa siyaseta Amerîka li Sûriyê bikin. Amerîka çi siyasetekê li Sûriyê birêve dibe? Amerîka siyaseta li Sûriyê ji me re roj bi roj diyartir dibe. Ew dixwaze bi her awayekî bi lihevhatî, bi tifaq li gel Rûsya û li gel Îsraîl bi Sûriye parve kin. Bikin bikin du sektor. Sektorê Amerîkî û sektorê Rûsî. Ev e rastiya siyaseta Amerîkayê û ev e rastiya siyaseta Rûsyayê û hê jî bêtir ev e bernama Îsraîl bi xwe yê di parvekirina Sûriyê de, di nemankirina dewleta Sûriyê de. Ew dixwazin bi vî şêweyî vî şêweyê parvekirina ev dewleta Sûrî nemîne. Dewletek bê ki bi navê dewleta federalî bê. Ev federaliyan we jî weto jî parvekirî be di nava Amerîka û Rûsya de di qazanc û berjewendiya xwe de. Û em vê dibînin, vê rastiyê dibînin eger hûn temaşe bikin ji roja Rûs hatî wê de bi rezamendiya Amerîka Îsraîl hatî. Yek di du eger divê temaşe bike destûra Rûsya bixwîne ki baştirîn destûra heta niha ji bona cihana sêma hatî nivîsandin û tê de belê hemû pirsên Sûrî Bi rêk û pêk didin bi çarekin lê pirs ev e, gelo ereb amade ne? Hêzên ereb ya miletê ereb amade ne ki pirsê xwe bi şêweyekî hevbeşî, bi şêweyekî zanistî, bi şêweyekî li qazanc û berjewendiya miletê pêkhatinên Sûrî çi Kurd be, çi Ereb be, çi Suryanî, Aşûrî û heta dayî be. Nexêr. Ev rastiyeke divê em tê bikin. Ereb ji vê projeyê ke niha li Sûriye Amerîka dixwaze ya Rûsya dixwaze dûr e. Û çi a serê wan sala 1947, 48 de beramberî Ereba û Felestînê heta îro jî pirsa xwe çane wiha jî ev pirsaya nikare Ereb çare bike, ev çarebûna wê di destê van her sê zadeyî. Û siyaseta Amerîkî siyasetek diyar ji bo xatirê çavê me. Ew hatî wê derê pişta me. Ji bo xatirê çi ye? Yani berjewendiyên xwe. Ji bo berjewendiyên xwe. Û hê jî bêtir divê di tê bike ji ber berjewendiyên Îsraîl. Rûs jî hatî wê derê, Rûsya jî eşkere dibêje û Amerîka jî dibêje em tu carî berjewendiyê Îsraîl xwe nêzîk nakin û evaya ev zalbûna îro li Sûriyê tê kirin û ev şêweyê siyaseta ku li Sûriyê tê kirin ji bal Amerîka û ji bal Rûsya ve di bin rezamendiya Îsraîl tê kirin. Gelo ji me Kurdan çi derdikeve? Ji vê siyaseta Amerîkî, Amerîka bi hemû twanê xwe dewleteke mezin e. Ew Rûsya îro ne dijî Kurd in, li gel Kurdan e. Eger tu bê û temaşe bike nefta Kurdistanê, gaza wêna yan jî 85% li wir bû yan jî çandinê 65 ji wir dihat hemû bi carekê ve yek qirûş li Kurda serf nedike û Kurd bi bi kole û medete ereba de bi dixwestan bikin ereb. Da de tu hizamê erebî dizane, tu hisa dizane, tu ew siyaseta wan îro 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 Beşar dibêje çi dibê pirsa Kurd li vir tune. Ê baş eger hemû dewlemendbûna Sûrî ava wî wek dibêje taqa wî çi çi gaz bi çi hemû li deverên Kurdî deverê teslîmî teslîmî Kurda kirin. Kê teslîm kirî? Amerîka. Kê teslîm kirî? Rûsya teslîm kirî. Rastiya rastî de ne Rûsya û ne Amerîka. Baş e doktor tu behsa projeya Îsraîlê dikî. Baş e Îsraîl çi projeyekê li. li Sûriyê birêve dibe? Projeya wê çi ye? Plana wê çi ye? Plana Îsraîl li Rûsya bi nemana vê dewleta Sûrî bi carekê û bi hajbûna wan e. Ge ewana têkeve bin baskê Îsraîl haj bibe û çawa? Ji bo tu siyaset ne wilo sadeyî weke em tesewir dikin. Kê Îran xurt kir? Amerîka xurt kir. Çima xurt kir? Ji bona du hoya xurt kirin ewana him ji dewletê Skandinavê ji Suudiye bigir hetanî Qeter û êdin ge ewana ge ewana xwe nelivînî ji ber ge ana metirsiya Îranê bêtir e ji metirsiya Îsraîl û a duwem gel hajbûna wan li gel Îsraîl ku eva dibîne dewlet li rû dewletê vê hajbûnê dike. Îsraîl bi qazanc û berjewendiya wê û piştgirtina Kurd digire. Ne ji bo xatirê çavê me. Nexêr. Dîwarekê. Ew ji min te baştir zanin bê ji amar û jimara Kurda çend û mîjûa wan ji min te baştir zanin. 70 milyon Kurd e. Gewretirîn dîwar e di navbera Tirkiye de, navbera Îran de, navbera Ereba de, navbera Îsraîl de. Ev dîwar han û ewa ji ber vê yekê bi hemû karînê xwe bi zanebûn û zanistî pişta xwe dike. Ne eyb ne guneh. Ji ber vê yekê han jî em dibînin Ev şêweyê gi Rûsya jî û Amerîka pişta vê ne serê wan ê dibeşînin ji bona piştgirtina ku bi vî rengê zanistî û baş ev Îsraîl ne eyb ne ji ber wê dibêjin. Baş e doktor. Yanî tu dibêjî Sûriye berev parçebûnê ve diçe. Baş e şêweya parçebûnê wê çawa be? Ma jê xweştir heye ez bibînim. Dibe federalî. Ev e federaliya Erebê, ev e federaliya Kurdê. Yanî divê du du merkezê federalî û dewleta federalî wî çêbibe li ser weke dewleta ge destûra Sûrî bixwîne ne hewce ez dibêjin. Were destûra Sûrî bixwîne baştirîn federalî di rojhilata navîn û hê jî bêtê cîhana sêyem de ew federaliya ge li qazanca miletê Sûrî jî û li qazanca miletê Kurdî jî û li qazanca miletê hemû miletê rojhilat di nava vê projeyê parvekirina Sûrî parvekirina Sûrî Du rêga ne. Eger Ereb pê re ne razî bin, ev dewleta Sûrî namîne. Dewleta Kurdistan tê li ser gewde, term û kelexên çi dewleta Iraqê be, çi dewleta Tirkiyê be, çi dewleta Îran a Sûrî be, ev jêr projeyê wan e birayê min. Ev e projeyê Amerîkayê, projeyê Rûsya û hê jî bêtir projeyê Îsraîlê. Ne eyb ne guneh. Divê em vê rastiyê ji miletê xwe re bêjin û hê jî bêtir Em ji Ereban bêjin, em em dostê wan, birayê wan. Ev ev pêwendiyê federaliyê bê kirin baştirîn sistem divê cîhana me de sistema federalî ji bona cîhana siyem. 85 dewlet divê dünya me de federal ne. Gelo ev federaliye navbera Alman miletekî heye, navbera Belçika de ye, navbera van dewleta Amerîka bi xwe federalî. İngiltere ji bo xatirê çavê te. Yani sistem herî baş federal e. Federalî ye. Ez nabêjim ev sistem baş e na. Li gora li gora pêkhatinê wan miletan. Başbûna wê dûr de ana miletê Fransî yek sistemek wê heye. Miletê Almanî ji mêjûyê di miletekê bes pêwist bû jêrekî federaliyê pêk bîne. Belçîka wiha heta dawî. İngiltere, Fransa cidabûn heye di navbera pêkhatinê wan siyasetan. Federalî ji bo cîhana siyem û ji bo miletê Ereb, ji bo miletê Kurd, ji bo miletê Faris û ji bo miletê Îsraîl jê baştir nîye. Em bibin ne bes tenê federalî, konfederalî jî. Doktor, dema ku em behsa Sûriyê dikin, yanî me behsa Amerîka kir, Rûsya kir, îro me xwestî nexwestiye Tirkiye û Îran jî li Sûriyê heye, dever di bin destê wan de jî hene. Rola wan di pêşerojê de wê çi be? Zanê Rûsya temaşe bibe Tirkiye çi dike. Ew valabûnek e. Ma kê DAIŞ pê anî vê derê? Ma DAIŞ Tirkiye anî. Ne eyb û ne gune. Ne eyb û ne gune. Bi, bi hezaran sipahê Tirkî beşdar bû ji bona agederiya te bes. Dê di sala 2014 dêrî şewan li ser Erbîlê 4000 cêşa Tirkî beşdar bû. Dê hêrîşê di navê DAIŞ. Îro kê DAIŞ anîne? Serekê DAIŞa li vê cîhana me de îro Erdogan e. Erdogan ev Erdoganek dû. Kê qaîde xwedî dikirin? Îran bû. Hemû qaîde qaîde li Îranê bû. Yanî rola wî di pêşeroja Sûriyê de wê tune be, rola Tirkiye û Îranê? Ew dixwazin. Yanî ev e xewnek ji bo Tirkiye. Gi dewleta Osmanî vegerîne. Osmaniya nuh. Ev e xewneke gi di mêjûa xwe de û li ser bi navê ayînî. Çawa bi navê Bisilman û her wiha jî xewneke ji bona Exmenî ge ew vegerîn di bi navê ayînê de, di bi navê. Desthilatiya Şîe du du serî hene serekî Îranî serekî Tirkî yek ewana bi navê ayîne dixwazin vegerîn belê wedî bê çi kir Erdogan li Sûrî çi kir Erdogan hatî Sûrî girt belam top avêt top avêtî ketî xefkeke hevdiran bi sax û selîm jê dernakeve ana şerî wî tê kirin ji ber Ji ber Amerîka, ji ber Rûsya, ji ber Fransa, ji ber Îngiltera û şerê wî tê kirin bi şerekî, şerê man û nemanê di warê aborî de. Di warê aborî tu dibêjî çi hatî ser? Baş e doktor, tu dibêjî tu dibêjî top avêtî lê ew jî Tirkiye çi akp be çi Erdogan be di siyaseta xwe berdewam in. Yanî herî dawî jî ragihandiye ku ew ê milyonek ereb li deverên Rojavayê Kurdistanê navbera Girê Spî û Serêkaniyê her wiha Efrînê de bi cî bikin. Di proseya xwe de ya guhartina demografî de berdewam e. Evaya Tirkiye xewnê dibîne ez benî ez qurban. Ma tê bîra te huzamê erebî gava gi gava Sûrî yanî sala 1364 a di yan jî gava gi gi Be'sî Iraqî guhertin bi carekê bi Kurd derkirin jî gi digot min Felestîniya bînin. Îro Erdogan ew ê siyaseta Tirkkirinê di zemanê berê dixwaze bîne. Ez jî zanim, tu jî zanî ki Tirkiye ma Saddam top neavêtibû. Hop hop jê dihat. Îro Erdogan top avêtiye ez benî. Top avêtiye di nava hemû dewletên ciha çi nava Ewropa de be, çi nava dewletên Kendavê de be heta dawî top avêtiye. Û iqtisadiyên ji hevdû ketiye. Lê hop hop jê tê ji gotina xwe derket. Saddam ji gotina xwe derket naxêr. Îro Erdogan dakeve sibênê ew hêzê beramberî wî wê bavêjin wê bavêjin ji bo xatirê çavê te. Û Amerîka, Ewropa, Rûsya baweriyan bi Erdogan tune ye. Donê Erdogan pêwendiyê xwe li gel Îsraîl baş kirin. Pê donê jî pêwendiyê xwe li gel Siûdiyê baş kirin. Ana dixwaze li gel Yûnanê jî baş bike bes dikare? Nexêr. Divê ew dakeve. Û çi gava ge ev camêre daket, ketina wî ji hundir tê kirin, ne xew ji derve ye. Yanî doktor ev proseya Mantiqa li Amînê yan jî devera ewleh ya ku kar li ser tê kirin ew naçe serî, ser nakeve? Nexêr. Hiç. Ji ber ge kesek pêr nî birayê min. Ne Amerîka jî pê re nîne? Nexêr, ne Amerîka pê re yî, ne Rûsya pê re yî, ne Îsraîl pê re yî, ne Fransa pê re yî, ne Îngiltera, ne Almanya kesek pêr tune eva li ber tava hevê govend û dîlanê dike. Birayê min, ew dixwaze çi? Ge ew miletê xwe razî bike, ez ê van Sûriya derxim bim wê derê. Ji wan derxim wê derê. Berê anîn cem xwe. Çima anîn? Ji ber 6 milyar dolar Ji Ewropa di ser beramberî van ser bi ser anîbû, du tişt dixwestin, ji alîkê di pera wergire û ji alîkî jî vana bike handan û metirsîdar ji bo Ewropa digot em ê, Erdogan digot, em ê di nava şarên Almanya di nava şeqamê wên de, cadeyê wên de em ê xelkê dijî wan rake, em ê DAIŞ'a bişînin. Yanî Erdogan ji Erdogan ne di vî zemanê me de ye. Ne Erdogan vî zemanê me de ji bo xatirê şabê te, ne Beşar di vî zemanê me de yî, ne Şîiyên Iraqî di vî zemanê û ji bo xatirê çavê te jî ne ne Îran di vî zemanê de. Ev dûrî zeman in. Evana ji xwe re di dema sedsalên navîn dijîn. Çawa davêjin wiha dikevin. Ma a em xurtbûna me ev tiştê bi dest me ketiye bi saya serê eqlê me ya bi serê eqlê wan e. Eger bihatana ewana bi eql û hikmet pirsa me li Tirkiye, li Îran û li Iraq û li Sûrî çare bikirina me ne li qezanca wan bû. Ev tişta dest me kir. Em ê tiştên pir pir piçûk ana daxwaza me çi? Yek ji daxwazê me yê herî mezin federalî bû. Gava ki Fransa û Mêcer û li Îngiltera biryar dan, gotin em pişta federalî bi wê rojê de Celal û Mesûd ew federalî elan kirin. Çima me nedixwest em nikarin bi tu rengekî bi tena xwe beramberî Tirkiye, Îran û Iraq û Sûriyê rawestin. Îro miletê Kurd ji bi xurtirîn miletê di Rojhilata Navî ji alî pêşkeftinê. Pêşketina me pir mezin e û ewana newêrin xwe nêzîkî me bikin. Newêrin. Nek ji me ditirsin, ji pişta me ditirsin. Ji ber vê kehan ez çi ji te dibêjim, ev projeyê Erdogan çawa ev ma projeyê ne ev tenê bû. Çû Lîbya girt, dixwest ser Sûdan bigir heta dawî. Top avêtî. Îro Erdogan behsa Erdogan mekin. Erdogan Erdogan bi xwe miletî behsa wî nake. Erdogan ji alî aborî de mirî bire. Belê. Doktor derbarê biryara Wezareta Gencîneya Amerîka tu jî agahdarî ku biryarek derxistiye tê de hin deverên Sûriyê çi di bin destê PYD'ê de be çi jî di bin destê Tirkiyê de be ji sizeya Sîzer yan jî Qeyser derxistiye. Hûn vê biryarê çawa dinirxînin? Jê master nîye ez benî. Ev bêdînî Tirkayê. Ev bi avak derxistî cihê Tirkan jî pêv zeliqandî ji Sûrî ji wana gibê ji belê ji ber Sûrî ne em alîkariya wan dikin. Ne eyb ne gune. Lê rastiya rastî Amerîka tevaya dewlemendiyê û rêvekirina istismarê li Sûrî de ji bo Kurdan kirî birayê min. Ew dizane ki Tirkiye nahêle bi tu rengekî nahêle ev qanûna ana li Kurdistana Rojava bê bi cih anîn li Tirkiye bê bi cih anîn. Amerîka siyaseta diyar e, piştgirtina te dike bi hemû awayekî û piştgirtineke xurt dike, te diparêze. Tê bîra te wan digot wê Amerîka gava ji Efxan derkete ji Kurdistan derkeve. Îro tu dibînî kes vê behsê nake. Lê Amerîka biryar da. Biryar da ku ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Kengî? Dema Donald Trump de. Serdema Donald Trump de. Ez qurbana her du çavê te bim. Xwezî tu binêrî bê ka ça serê Trump. Wezîrê wî dîfa îstîqala xwe da. Misteşarê wî îstîqala xwe da. Hevalbendî hemû dijî rawesan vegerandin. Yanî bû dijî şekala xwe. Çima siyaseta Erdogan û Amerîka divê em vê rastiyê bizanibin, ji dijminê xwe re û dostê xwe re bêjin wekî wezîrê dîfa ji bo çi? Wezîr siyaseta Amerîka Di Rojhilata Navîn de ne ji bal Amerîka tê danîn, ne siyaset, siyaseta wan ji bal Îsraîl tê danîn. Û ev ev kir me me çi dikarî bikira? Ê gekirin pê rabûn bi vî karê han Erdogan perçe navê çi ew ew projeyê Trump perçe werçe kir Îsraîl û ew rastiya wî. Û te dî bê çi hat serê wan. Ana roj bi roj yarmetiya wan dikir dibê em nakişin, nakişin, dirêj dikin. Û Sûrî çi dibêjin divê em ê wan derxînin. Erdogan dibêjin divê em Amerîka ji Sûrî derxînin. Ew dibêjin min negotî. Dikarin birayê min naxîn. Em divê rastiyê bêjin. Belê ew dikarin mafeyê wan heye çi bêjin mafeyê min û te jî heye em deyên ber hevdû. Em bi çavekî zanistî, bi çavekî rast û durist li siyaseta Amerîka binerin, li siyaseta Rûsya binerin û li siyaseta Îsraîl û dewletê ke navê bêkarî helwesta wan berevê. Doktor Hesata Kurdan, para Kurdan ji vê siyasetê wê çi be li Rojavayê Kurdistanê? Car dê ez bêjim, para Kurda ew e ku federalî çêbibe di nava dewleta Sûriyê de du dewletên federalî wek hev. Bi şêweyekî Ji Dêrikê heta bi Efrînê yan? Yek yek ji Şegalê heta Efrînê wê çêbibe û ev federaliya wan wê li gel vê de jî çêbibe. Ku di ev ev federaliya ki ana li vir çêdibe Biden donê nivîsandî birayê min. Projeyê Bandê gi Iraq bibe sê beş. Beşê Şîa, beşê wî ne. Û tu dibînî bi rê de yî, çavê min bi rê de yî. Û ev siyaseta ki ana ji te dibêjim li Sûrî bi rê de yî. Xweltinî datinî şer nekî. Çara nabe. Tiştê ji ber dekev jê mestir û girantir nîye. Tê bêje li li Efrînê gava Erdogan ketî xefkeke hevdirar wî derxînî wê wê derkeve Tirkiye. Tirkiye ketî xefkeke hevdiran beramberî Kurd da ez ter tişkî dibêjim. Ana Ewropî, Amerîka û Îsraîl ji bo xatirê çavê te kar dikin ji bona federaliya Kurd li li Tirkiye. Yanî ne ji bo me dikin, ew ji bo xwe dikin. Hîç rojekê roja tu wiha xurt nebûyî, piştgirtî nebûyî ji bal dijminê wan. Ji bal dijminê Tirkiye, ji bal dijminê Îranê, ji bal dijminê Iraqê û û Sûrî kesekî wek wan îro tengayê wê de ne ji ne ji bo me. Ew dijî hemû Ewropa ne bi saya xişxaşa Atiya Bisilmantî, bi saya Daiş'tiya xwe û bi saya xewn û xeyalên dewleta Osmanî yan jî Exmenî yan jî ji bo xatirê çavê te Emewî. Baş vê baştir e. Tu tu roja seranserê mîjû di wiha em xurt nebûn wek îro hîç. Seranserê îro û pişta me jî hîç rojekê ji roja wek ana vê deqa sed xurt nîn. Ew dikarin me. Ana Tirkiye, Îran, Sûriye bi tena xwe herêkê dikarin me lê dikarin xwe rîzikî me bikin. Nexêr. Nexêr. Eger camê re cesê wan bihata, ana Daişê xwe û Caişê xwe tu temaşeyê tu ragihandinê kar dike. Ma ew ragiyandina ki Îran dimeşîne dijî me. Yan jî Sûrî, yan jî PKK, ma PKK kî? PKK Caşî Daşî Şebîhê Sûrî û Îran in û û Mîtê Tirkî kevnar ne heybine gune. Ew kî van meşî? Lê van nayê kirin. Gava van bi Amerîka ne bi Tirkiye neyê kirin, bi Sûrî neyê kirin, bi Iraq neyê kirin, wê çawa bi van camê re bê? Belê, Doktor te behsa PKK'ê kir. Rola PKK'ê li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê wê kengî bi dawî were? Zanê tiştê wiha di qanûnê siyasî de ev rûdanên han tu nikarî bê sibê nû di sibê. Ji ne destê min û te de, destê Amerîka de yî, di destê Rûsya de yî, destê Îsraîl de yî. Ême divê çavdêriyê bikin bi biryara wan e. Biryara wan e gê a Amerîkayê, a Rûsyayê û a ji bo xatirê çavê te jî bi taybetî a Îsraîlê gê pkk. Pkk ne pkk, Îran e. Ew ne ew ne bi navê PKK tînin, ew navê Îran tînin. Û lê dixin şev û roj. Û ji wan re Rûsya rê dayî, Amerîka rê dayî û ew tiştekî tînin serê wan û şerê wan dikin. Ji ber vê kehan PKK li gor eva Şingalê. Ma ev tiştekî Şingalê ji wan re hatiye afirandin tu bî or ne tu bimîn yan namînin birayê min. Şingal gelekî girîngtir e ji Îsraîl re ji ji Sûrî û Wê vegerek ji kê re doktor? Te behsa Şengalê kir. Wê vegere Herêma Kurdistanê re. Û ew û Kurdistana Sûrî û a jêr û Rojava wê bi yek bin federaliyê. Yanî rêkeftina Hewlêr û Bexdayê derbarê Şengalê wê were cîbicîkirin û Şengal careke din wê vegere ji Herêma Kurdistanê re. Ez nabêjim di rêya Bexdayê re bê nexêr. Bes wê bê. Ji ber ku rêkeftinek yanî di navbera her du aliyan de hebû ku divê her hêzên ne rewa ne şer'î ji Şengalê derkevin. Te bawer kir? Te bawer kir ku Şîa bikaribin vê nav kar bînin? Min bawer nakim ji ber ku Şîa hefsarê wan destê re kî pkk meaşê pkk de kî pkk Şîa Iraqî bi xwe Îran dike. Ev ev ê me guhne de bitî baş in. Yanî ewana dikarin pîne bikin bes tê ji ewana wan Şingalê derxînin dibe lê dûr e. Şingal wê derkeve jî. Derkeve dernekeve Îran xwe hazir dike, Tirkiye xwe hazir dike ke ev şera nav ana ev şerê Şingalê ne nav me û nava hikûmeta Iraqê navbera navbera Îran û Tirkiye de birayê min. Ev şera şerekî mezin e, giran e, wiha bawer meke ge ev e wê Iraq bikaribe wan Şingalê derx. Îran bi hemû awayekî, Îran bi hemû awayekî dev ji Şingalê ve nade. Dev ji Iraqê ve nade. Dev ji Sûrî ve nade, dev ji Libnanê ve nade, ji bo xatirê ji çavê te jî dev jî ji ber ge. Eger dev Şingal çû, Qendîl çû, eger Qendîl çû, Sûrî çû, eger Sûrî çû, Iraq çû. Yanî Îran Dayê seriya çûn û nehatê. Îran bi tu rengekî bê şer gavekê xwe nakişîne. Û ev hal qazanca me ye. Hîç rojekê ji roja yanî te bawer dike te digot ev peymaneke em li gel Iraqê dikin ki peymaneke zor baş û qazanca miletê Iraqê nahêlin şîa Iraqî nahêlin. Ev ev îca ana şer di navbera şîa xwe bi xwe de wê çi bibe. Ev şerel qazanca me yî. Lê tu baweriya te van tune bî. Eger dijminekî te hebe me ji Abdülkerim Qasim baştir hebû dostekî de. Seranserê mîjû de me ji navbera me û şîa xurtir hebû dijî Saddam. Îro ewana hîç ferq navbera şîa. Niha dijmantiya Herêma Kurdistanê dikin. Belê. Niha şîa dijmantiya Herêma Kurdistanê dikin. Belê. Şîa û ev şîayê gana dostê me ne hîç bîra meke û timî jî guhdar be ku evana ji wan xerabtir in ne ji wan baştir in. Lê îro neçar in çima na? Siyaset divê diplomasiyê jî divê. Ev diplomasiya me yê nerm ge em li gel şîeya van şîa dikin ji bona qazanca wan jî ji bona qazanca me jî. Lê divê tu agahdar be tu baweriya te van tim hîç cudabûnek navbera şîa û di navbera sunne û şîa nîn. Navbera ereba û ereba de tune. Tirk û Farisa nî beramberî Kurd. Eger em xwe bixapînin ew tiştekî. Belê. Doktor armanckirina Herêma Kurdistanê û serkêşiya PKK ji vî şerî re hûn çawa dinirxînin? Çima Herêma Kurdistanê ji aliyê PKK ve tê armanckirin? Çi ji aliyê ragihandinê be, çi ji aliyê şer be, her dem PKK ji xwe re qewareya Herêma Kurdistanê wekû armanc girtiye. Zanê ême ne dijî PKK ne. Ême dostaniya wan dixwazin. Bes PKK, PKK mîtê Tirkî ne. Cahş û Daişê Îranî ne, şebîhê Sûrî ne. Fermana wan me, ê me ew ew wan berra din. Îran bi xwe dixwest, didî sawarixê xwe li cema xistin, topê xwe davêjin, şîe tînin ew dadweriya bilind, ma kê dadweriya xilxalî ne, ne eyb ne guneh e. Ew bi vê dadweriya xwe dixwaze me û şîeyê vê de berra hevdu de, me û erebê vê de berra ji ber ku ela ne herbê ye. Îro pkk ê me ne dijî pkk in. Ê me ê me dostê wan in. Ê me ne ma ma navbera yekitî de ma ana yekitî ew siyaseta ki dike ew siyaseta yekitî nake Îran dike birayê min. Hemû hêzên hevalbendê Îranê vê dikin. Ew ragihandina ke ew dikin dijî me hemû bi hemû bi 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 destûra Îranê û bi daxwaza Îranê û bi ser jî nakevin. Nakevin. Ro bi ro tu dibînin ge ew derewê wiha mezin Îran dikin nekirî. Îran tu bi do nedigo me me li Mossad xistî. Wa bû ne bû li vir. Derket hemû Mossadê çû halê çû. Ev derewê biçûk Malekî welatiyekî sivîl e, karsaz e. Lê evana ana ana ev ev biryara gi li Iraq li Bexda tê tê xwendin gi berleman bi tawanbarkirina hajbûnê li gel Îsraîl ew ne ji bo Îsraîl ji bo me yî birayim. Îran dixwaze vê derxe. Her yekî Kurd bê ez Kurd bê bêjî Îsraîlî. Em ne dijî Îsraîlê. Em ne dijî Ereban e, ne dijî Tirkan e, çavê me ne, birayê me ne, dijî li gel Farisa birayê me ne, ê baş e çi dijmina min û Îsraîlê? Were dijminatiya ew nakin birayê min. Ji ber vê kehan hîç rojeke seraserê mêjûyê de wek îro xurt nîyê miletê Kurd. Pişta wî heye. Xurtbûna me neke ez û tu daxwazê dikin. Ez û tu çi stratejiyê dikin? Stratejiya me eger pişta me nebe wê Ereb, Tirk û Faris demeke Kurd dê hinkê bê em hebûn. Doktor tu gelekî geşbîn î. Yanî projeyek heye ku êdî welatek ji Kurdan re were avakirin. Hatiye avakirin ez qurbana çavê dibim. Ev 5000 sal welatê te heye dewlet Lê danpêdan îtîraf pê nake. Rawest rawest kê gotiye îtîraf pê nake. Ev ev federaliya Kurdistanê îro gi hemû dewletê dünyayê pê îtîraf dikin ma ma di federalî ne dewlet e ez qurbana te me. Federalî dewlet e. Wa tu dibînê ew serdaretiya xweyîtî li wê derê di piraniya xelkê pêwendî li gel dikin. Tevî hemû kêmaniyê wan jî. Îhtirama wê jî digirin û cihê wê jî heyî. Ka cihê wê heye ya dewleta Sûrî. Ême ême ez geşbînim ne ji bo xatirê çavê te ya derbijandina xwe. Nexêr li tevaya têgihiştina min di felsefa mêjûyê de ji pêla Somerî heta îro de di xebata miletê vê dinyayê de Hemû bi carekê bi hev re bi giştî û xebata miletê me. Îro roj ji xebata miletê me xurtir nî, pişta me heyî. Tirk dixwazin me bixwe bavê ji behrê. Îran jî wiha yî, Ereb jî wiha yî. Ev dewletana yanî çi tiştê ji destê wan hatî ma çiqas e bi kîmya nebûyê ku tu li miletê xwe, dewleta xwe bi kîmya lêxînî. Yan jî Enfal, yan jî Berzanî, yan jî ev kuştina ku Tirka kirine Kemal Paşa û û Xamenî û Xumeynî kirine. Ev aya nema ji wan tê. Nema nek ji wan mêra. Ê me jî divê beramberî wan rawestin. Beramber eşkere bêje tilê xwe. Her du tilê xwe têxin çav wan. Baş. Çi ji we tê teqinê û çi ji me tê jî em texsîr nakin lê bi şêweyekî aqilane li qazanca me û li qazanca wan. Baş. Doktor piştî şerê Rûsya û Ukrayna tu dibînî ku Herêma Kurdistanê wê bibe bedîl şûngir ji jêdera naftê re di li ser asta cîhanê? Nexêr. Elaqê wê du tiştî cuda ne. Bes pê ji tiştekî dî bêjim. Bêjim gelo wê kêra cenga Ukraynê di navbera Rûsya û Amerîka de wê kêra li ser Sûrî çi be? Gelo wê bihêlin eger Rûsya têkeve Ukraynê bi darê zorê wê bihêlin Rûsya li Sûrî bi nexêr? Yani hiç bi tu awayekî ez bawer nakim ku divê Rûsya jî Sûrî derkeve. Bi hemû têgihiştina xwe ve ez vê dibînim. Yani eg û ev fêdayeke pir mezin ji bo Kurdan. Yani heger derbasî Ukraynayê bibe û derbas nebe wê bandora xwe li ser Sûriyê hebe. Eger eger bêt û derbas bû wek Putin gotî ne li hevhatinek çêbibe di navbera wan û Ukrayna di navbera wan û Amerîka de eger bi darê zor Rûsya bikaribe Ukrayna bike 100%. Bes gelo bê hevalbenda hevalbendên Ewropa yan jî Amerîka yan ji bi darê zorê gava gi bi darê zorê kir Sûrî çû. Sûrî yekî cindiyê Sûrî Rûsî li Rûsya nabî. Lê Sûriyê namîne hiç. Li gor têgihiştina min. Ana jî ana jî tên dibînin Rûsyayê pişta wê li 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 Sûrî qûz ne xurt bûna yani. Û nikare a tu dibîne Tirkiye nehêle tareyê wê ser wê derbas nehêle baxirê wê derbas bin. Ma kî wilo dike Amerîka wilo dike birayê min deralê min. Ev pirs ev pirsa han di sala 1940 36 de di di çerin qira çêbûyî ge derbasbûn her vekirê bi ji her du alî re bes gava ge cengê bi nehêlin. Ana nehê ne ê Rûs bin ne ê ê Amerîka derbas bin. Amerîka naxwaz derbasî wan qet bes ê Rûsya derbas bin. Ji ber vê han Eger bê tu bi darê zorê bê wê dewleta Rûsya li Sûrî nebî. Car. Baş e. Doktor pirsek min li ser danûstandinên Kurdî Kurdî heye. Wek em zanin beriya du salan dest pê kiribûn lê niha hatine rawestandin. Her wiha pêşhateyên dawî li Rojavayê Kurdistanê ev bûyerên ku rû didin Yanî serjmêriya ku PYD'ê dest pê kiriye îhsa yan jî nivîsandina eqd îctîmaî, girêbesta civakî, her wiha dest bi propaganda ji bo hilbijartinan kiriye. Ev kiryar û vê van riftarên vê dawiyê hûn çawa şirove dikin? Pêşhate em bêjin sînaryo wê çi bin? Li gora bîr û baweriya min pkk wê li Li Şingalê bête bi bi dawî kirin. Ne li Sûrî, Şingal. Qendîl dibêje. Qendîl li Şingalê bê dawî kirin. Û Amerîka ka Amerîka baqil e pir pir baqil e. Amerîka karekî nake ne li ser hişdarîtiyê be û li ser dûrbûna bi cianîna qazanc û berjewendiyê xwe be. Hayê ne ji me heye ne ji PKK heye ne ji wê Ev siyaseta ke Amerîka dike Roj bi roj kûrbûnê dixe navbera pkk bi xwe li Sûrî. Navbera Qendîl de û navbera xelkê wê de dike dixwaze wan dûr bike ji bi şêweyekî nerm. Çima na? Û dema wê heyî. Ew dixwaze bi hemû awayekî Amerîka ana ana vê roja me ku donê meselê wan li wir bû ji bona wan nêzîk ya bû Fransa jî dike. Bes Qendîl nahêle. Qendîl bi tu rengekî nahêle ge pirsa Kurd bi şêweyekî bête çarekirin bi qazanc û berjewendiya miletê Kurd. Evana û şebîhê wê ne li Sûrî, li Îranê pasdarê wê ne û ewana jê Îranê kar dikin. Ji meaşê xwe tu pê zanî heta niha ji ê ê li ê li Şingalê Şengalê ji Heşda Şeibî belê. Donê na berî sê roja PYD çi dibêje? Dibêje em ê cêşa xwe bişînin alîkariya Şingaliya bikin. Û şand, û şand jî. Belê. Gelo eva ji vê bedbextîtir heye ji bo wan? Evaya man û nemana wan tê. Ewana li ber man û nemanê ne birayê min. Ême divê bîna me fire be. Nermbûn û bînfirebûn û çavdêrî Amerîka Rûsya, Îsraîl ewana di nava xwe de li Sûrî qazanc û berjewendiyê xwe bi cî tînin û qazanc û berjewendiyê me jî tê bi cî nîn. Ma ev gotina gi ewana wek te got, got em ê bişin û şandin, ma gelo qazanc tê heye? Hîç. Beramberî kê şer bike? Beramberî hikûmeta Iraqê? Ya beramberî Tirkiye? Ya beramberî Îsraîl? Em dibînin birayê me dayî ser rêyekê eva hemû Îran e. Îran bi hemû awayekî dijmintirîn miletê Kurd îro rûberê Tirk bû. Ne eyb û ne û ne. Yanî me cidekî piçekî ji dabûn dixist nava her kê radibû ranidibû dixist ser Tirka. Piştî wê re me dixist ser Ereba dûra me dixist ser Îraniya dûr ya nêzîk. Ji ber tarîxa me yê hevbeşî bi hev re. Îro ro îro ro Ji Kurda li Şingalê xurtir nîye. Îro roj ji Kurda li Iraqê xurtir nîye. Îro roj ji Kurda li li Sûriye xurtir nîye. Îro roj ji Kurda li Îranê xurtir nîye. Li Tirkiye jî. Dijminê me ber bi nemanê dire birayê min. Tu pişta te ro bi ro tê girtin û ew pirsê nava wan xwe bi xwe de. Ne ge em. Em em ne beşdarin tê de. Dijminê wan di beşdarekê serhildanê di nava wan qîne. Yan ji derve wan bimalîne ya ji hundir. Çi bi şêweyê şer be ya bi şêweyê aborî be, îro ev e siyaseta dijminê dewleta Tirkiyê, dijminê dewleta Iraqê, dijminê dewleta Sûrî û dijminê ma gelo ji miletê Kurd. Îro bextewar heye di vê cîhana me de di nava vê rojhilatana vê cîhana siyem de. Ku hemû pişta te tê girtin. Ez û te li vir rûniştine. Tu bawer dike bi hêza xwe em rûniştine ya pişta me heye. Ew ala Kurdistan gava dibînin dixwazin perçarce bikin. Gava me ala Kurdistanê li deriyê Brahîm Xelîl bilind kir Tirkiye şan ji me re. Got ya divê alê daxînin ya ez ê wê alê hilînim. Mesûd got eger bizanîba bixeydî min min bilind nedikir lê eva ji perestge perestge perestgehê me tê ji perestên me têne ji ji muqedesatê me yek ji me namîne dana. Belê. Û dana xizûr. Doktor dawîn pirsyar derbarê Sûriyê ye, krîza Sûriyê. Beriya çend rojan Kongra Broksel bi dawî hat. Tê de 6.7 milyar dolarê Emerîkî ji bo penaber û derbiderên Sûriyê hatin komkirin. Baş e çima behsa dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re nayê kirin? Ev krîza Sûriyê wê heta kengî wiha bimîne û berdewam ke? Du tiştê cuda ne birayê. Du tiştê cuda ne. Krîza Sûriye du krîz e. Krîzeke mirovantiyê, aboriyê diravetî û krîzeke siyasî çarekirina pirsa wan e ku desthilatiyê bi hikûmetê girêdayî. Eva ev ê gi pera bidin şeş point di do bi sê evana amade ne ji bona avakirina Sûriyê bi mercekî. Mercekî gava aşîtî bê, gava gi serdariyetek bê, gava gi dewleteke rasteqîne qazanc û berjewendiya miletê Sûrî û hêzên zaldar ev e Rûsyayê, ev e Îsraîlê, ev e ji bo xatirê şeha dewletê Skandinavê ne û evaya Miletê Sûrî evana ne Amerîkayê ne ne Erdogan e ne jî Îran e. Hay bavê te ji vê yarmetiyê han ji bona Erdogan jê sûd wergire ya Îran jê sûd nexêr. Ge ew ev dewletana ji bo qazanc û berjewendiya xwe û ev nayê te bi cihkirin hetanî ge ev guhertinê veguhertin destûr heta va du sal te dikar destûr çênabire. Îran razî nabe. Dev ji Tirkiye bire razî razî nabe. Beşar bûkekê pepûkekê destê Îraniya de tiştek destê Beşar tune. Beşar li valî valî dirûtê êgî îro di Îranê de kar dike û Beşar dêle Rûsya ew dijminatiya navbera Rûsya Îranê tu çend bêjî ne kêmî dijminatiya wan Îran li gel li gel li gel Amerîkayê. Nexêr em divê têbigîn. Ev tiştek dibin baş e. Şeş koma point lê filse qurûşek bi cî nayê heta ge ew mercê din neyê bi cî hatin. Lê divê divê ge evana ev para ji van para wek Amerîka wek yarmetiya Kurdê Sûrî bikin. Yarmetiya ew herêmên ji war dibêjin Rojhilatê Firat bikin. Rast û durist e. Ana ev ev hilanîna va vê vê Girêdana li ser li ser îcraatên Amerîkî ji di Qeyser hilanî çima hilanî? Ji ber dixwaz Rûsya navê çi Sûrî nerazî û ji bo xatirê çavtî ji Tirk re ev piştgirtineke ku şirketên Amerîkî, îstismaratên Amerîkî herin wê derê metirsin ji ber ku pişta wan heye. Gava ev ya ji kirîn û firotinê bikin li gora li gora qazanc û berjewendiya van welatan û hê jî bêtir ji bona ewên rûniştvanên rojhila rojhilatê Firatê. Ma ji vê mesrehê ji vê piştgirtinê mesrehê nexêr. Dîn bû Sûrî. Lê bo Brokselê Brokselê çêkirinê bê bê hikûmeta Sûrî. Ê baş e. Yanî hikûmeta Sûrî nemîne birayê min. Ji ez tu zanim ez çima hikûmeta Sûrî nizanim. Divê em Kurd. Heta Rûsya jî amade nebû yanî Rûsya jî di wê kongreyê de amade nebû. Nehiştin amade bibin. Nehiştin amade bextê xwe re meke. Nehiştin ku Rûsya amade be birayê min. Rûsya Rûsya îro wê bi tena xwe dihêlin. Rûsya divê li seranserê dinyayê bi tena xwe bimînin ya wê xwe tûşî li gel Amerîka li gel NATO wê xwe tûşî lihevhatinekê bikin bi rezamendî. Yan jî wê xwe tûşî cengekê bike, cenga atomî. Hîç tu rêgak tune yî. Ji bo me Kurda kijan baş li hev hatin. Em dixwazin ji dil û can Amerîka û Rûsya û dewletên hevalbendê her du aliya bi yek bin. Qaz şer û ceng li qazanca hîç miletekî û rojekê ji seranserê mîjûa mirovan û şer ceng çi? Ceng û şer. Bes û bi tena şêweyekî din ji siyasetê birayê min. Gava ki bi siyasetê neyên, Neçûn serî. bi aşîtê neyên, ji bi haşbûna aşîtê bi bi tifing ya bi tîr û kevana û dibêjin yan ji bi atomê tê çarekirin. Wek çapan ji bo nimûne em Kurd. Divê em li qazanca xwe binerin. Tu dibêjî tu geşbîn î. Ez geşbîniya min ne ji dir bi can dir min. Nexêr. Ne ge ez dixwazim ji te re ya serî li te mezin bikim ya nav te bidim dilê te xweş bikim. Nexêr. Ez têm serpêhatiya dîtina xwe û zanistiya xwe ji mîjûa felsefê 6000 sal ji xebata miletê me û ji tê ji şêweyê dijminatiya me ji bal dewletên cenawirên Tirk û Ereb û Faris ve û vê din xwenî kirin ku îro em xurt in, pişta me heye. Hîç rojê em ji bav û kalê xwe ne dilsoztir in û em ji bav û kalê xwe jî ne mêrxastir in. Belam îro bav û kalê me bo diketin. Gava serê xwe radikirin bi şêweyekî zanistî ew xist xurt bûn. Heta îro roj bav û kalê me dê ax felek ax felek. Felek ne dijminê me ye, felek her tu ne. Ne dijminê me ye ne dostê me ye. Eger dijminek hebe tu dijminê xwe yî, yan dijminê te dijminê te. Îcar tu dijminê xwe bi ewa xerab e. Îro ro, îro ro ez karim bêjim, hîç rojek î roja ez geşbînim ji ber ge ez di mîjûa felsefê dibînim. Û wera birayê min hêja kesekî ge bilxesêne nîkî. Ez bîr û baweriya xwe bi azadî li ber destê we didim derîn. Ke serê we baş ne ke serê we hê jî baş û sedqirî jî bîn. Belam wê zeman, wê zeman rastiya van bîr û baweriya bide xuyankirin. Tê bêjî rojekê belê camêrekî got dewleta Tirkî namîne, dewleta Îran namîne, dewleta Iraq namîne, dewleta Sûrî namîne. Bi vî rengê han namîne. Ev serdariyê wan wê herin wek serdariya Saddam, wek Aşa, wek Aqiza vê herin ser sergûyê mêjûyê bi hev re. Îca eva jî li qazanca me û ne bi saya serê me aqlê me. Yek bi saya serê vê aqlê ya dijminê me û di do bi saya serê piştgirtina me. Dostê me çi Amerîka be, çi Rûsya be, çi Îsraîl be, çi dewletê Kendavê bin yan jî NATO be ya jî Skandinavê be. Em gelekî xurt in û divê em rojekê rojê li siyasetê bi çavekî hînê temaşe nekin. Divê rojekê roja em nexwazin em dijminê Ereba bin xwe vavên behrê. Nexêr, divê em dostê wan bin. Bi dostê Ereba bin, bi dostê Tirka bin, bi dostê Farisa bin, bi dostê Siryaniya bin, Aşûriya bin, bi dostê hemû mirovê vê dinyayê bin ke armanca me armanceke ne bes tenê millî, armanceke mirovanî wek Barzanî em fêr kirine û heta îro jî em ser ketine. Hîç kîn li cem Kurdan nîne. Ji ji pêla Zerdeşî heta îro me avaya ne xurtbûna me ye. Û ne bi ser nîşana bi serketina wê ji xwe temaşeyê Erdogan bike, temaşeyê Beşar bike, temaşeyê Şîa bike bi hemû reng û dengê wan û temaşeyê Îran bike ji xwe. Gelo miletekî wiha ki xelk hemû cî hez dike. Dê dê hatina Daşa di me kele kesek rêberê Daşa ziyan lê dengek pîrekê me vedan di dinyayê dik bênimûneyî û tevaya çarenûsa me Îro di piştgirtina pîrekê me di xebata wan ê millî û civakî de ye. Îro tê piştgirtin. Ma ji vê meseleyê îro weza ji wezê me Kurda baştir heye. Belê yekî wek te dibêje bila divê ez îro wezê Kurda binerim û do nê binerim. Er zarotiya xwe binerim, tu jî zarotiya xwe binerim, îro binerim. Bê wezê me çiqasî baş e. Ez û tu îro bi televîzyonê ne, xelkê pişta me digirin. Serekê dewleta Şêwaziyê te pêşiya te digirin. Ma gelo ew ew pêşewaziya gel Mesrûr Berzanî girtin di mêjûyê de bênimûne bû. Heqê Ereba heye, heqê Tirka heye, heqê Farisa heye ke ewana me bixwin xwe bavên behrê. Gelek spas. Xwe bavên behrê. Gelek spas ji bo siyasetmedarê Kurd Doktor Mihemed Salih Cuma. Gelek spas ji bo amadebûna te. Ez gelekî we spas dikim. Ez hêvîdar im ku bi vê bi vê lênêrîna han, bi vê dîtina han piçekî piçekî me karî bi ronayekê bavên ser xebata miletê xwe û cihê xebata xwe divê divê cîhana me, divê rojhilata me navîn de û bi serketina me û mizgînkirina me li ser Ereb, Tirk û Faris. Ez gelekî we spas dikim. Gelek spas. Temaşevanên birêz bi vî awayî jî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.